Çêbînê ava Diyarbekir rabiya hemû gumawiye ser serê min û te zalimê qerê nade. Qurba heta sala çûndî takumê box û boxazê memkê tek lo merwanê xweşikên bûn. Wî lê lo îro çend roj e nizam kî konê xwe daniye serê ax wî dewre lê. Ez merakliyê te me lê. Digot 1955 da li gora Tirka ez hatime dinê. Dayika min jî digot wela berf bû nizam çi bû. Rebenê nizane kî tarîx marîxa. Ez ji malbatkî şêx têm. Ew eşq belkî ji wê derê hatiye Beytojan re. Li wê derê hatime dinê û Amedê mezin bûme. Li Farqînê li gundekî Amedê ye. Ne gund bû. Anka belkî mezin jî bûye bajêr nizanim. Wellahî hepsê Tirkiyeyê gava qediya Kenan Evren hebû ew darbe kiribû esker meskerê. Ji wê ku min bi Kurdî alîkarî dikir ji her kesî re. Me jê kirin hepsê sûckî me tune bû yanî. Me ne însan kuştiye ne tişkî kiriye. Ama dibêje te awa kiriye. Çi ye mesele? Kurd û Kurdistanê yanî. Me kirin hepsa nizam 86 demekî şeş sal pênc meh sê ro ez razam. Piştî ku bavê min çû rehmetê Şêx bû îzin destûr nedida ku ez bi Kurdî stran bêjim yanî destûr nedida. Mirîdê wî qebûl nedikirin yanî. Piştî wî Beytojan derketiye. Ey yara min zû were Ey çaçmanım zû were Ey yara min zû were Ey çaçmanım zû were Ez ketime zikra kevê Birîndarim zû were Ez ketime zikra kevê Birîndarim Hûn çi ne? Beytojan jî ew e bi xwe. Yanî tişkî wî yê zêde tune. Xwedê vî eşqê daye min. Ji wê Kurd û Kurdistan dixebitim yanî tu derkî min tune. Eşqa min te welat e. Belkî stranên min ra dibêjin ez behsa keçika dikim ne wisa ye ez behsa welat dikim. Ama dibêjim ewa tişkî bêjim kî ji xwe re çi fêm dike bira fêm bike. Beytocan awa însan kî awa yanî hûn çi nin ez jî wisa me. Heta ku bavê min neçû rehmetê ji bo mirîdî wî qebûl nedikirin kurê min viye nizam ew strana bixwîne. Ama bi kurdî ye. Min jî bo xatirê wî min ew nekir. Ew bi kultura ereb dijî. Top heram, pisqilêt heram, saz heram, tev heram. Ne tişt yanî. Ez di nava hebûnê de min tinebûn kişandiye. Piştî ku ez ketim vî teşqele hanê, teşqele ev yanî çi hat serê min. Ew divê ez xwişka Beytocan im, ew divê diya Beytocan im, ew divê ez ew kim. Beytocan çêbî heye, min xwe ji wê derê xelas kiriye. Hê jî wisa ye. Ama Beytocan jî terbiyesiziyekî nekiriye ne ji malbata xwe re ne ji gelê xwe re nekiriye. Eger ku min kiribe ew dikarin ceza bidin min. Min nekiriye. Ji wî ku Beytocan were çêkirin jî ewa haziriyekî tişkî tune yanî nehatiye çêkirin. Ewa derkî de hatiye çêkirin. Ja gel qerar daye ji vî îşê re. Gava gel qerar bide Xweda jî wî qebûl dike. Çun gel qerar dide. Yanî Elî, Welî û nizam Mihemed qerar nade. Gel qerar dide di vê îşê de. Ez jî bi wan re meşgûl. Xeynî wan jî tişkî min tune. Xeynî gel tişkî min tune yanî. Ew tune bin ez kî me? Em ketin dest neyaran lo dilo lo dilo Em man li bin dîwaran lo dilo lo lo Em xistin nav zîndanan lo dilo lo dilo Gelek kuştin nêvaran lo dilo lo dilo Kê em firot neyaran Lo dilo lo lo. Em xistin nav zindanan Gelek kuştin nêvaran Kê em firot neyaran Em xistin nav zindanan Lo dilo lo dilo Gelek kuştin nêvaran Kî em firot neyaran lo dilo lo lo. Bilbil aşqê gul e. Heta serê şeveqê jê re dixweyne gul venake. Gul xwe venake. Revena xewa vî tê, ewradê zê gava ewradê jî ya gul vedike. Qet dît vekirina gulê nedîtiye. Vekirina gulê nedîtiye yanî. Ji bo ku gul Kurdistan e. Kes vekirina wî nedîtiye. Hê zû ye bîya. Ew ê pir xweş bibe. Pir xweş. Ew ka hezar sal, 10,000 sal ezab bikişînê heqsizekî pir mezin e yanî. Min rabim got strankî bêjim binivîsînim ji bo huzûra însana binivîsînim. Serê min de Ezraîl da derket. Ez û Ezraîl hatin ber hev. Ya min jê re got te li Helebçeyê çawa 5000 însan dikujî? Tu kî? Ev dert ne Ezraîl e. Ezraîlê reve mala yê xerabî ye. E bombe davêjî 5000 însana dikujî ka sûcê Ezraîl ku derê ma? Ne wisa ye yanî. Ja ez dikim min min nivîsandiye ez naxwazim gel rehetsiz bibe. Belkî hinek aciz bibin. Ketiye dilê min xew nakeve çavê min. Agir ketiye dilê min xew nakeve çavê min. Ew agir ketiye dilê min jî tinebûne. Li Stenbolê dimam. Perê min jî tune bû, min xanîkî binê erdê girtibû. Çima tu ji min dûr ketî bêje. Sebiyê ma jî birçî bûn. Ew di derpî de tê. Derpî de hatiye, nehatiye çêkirin. Û bûye bela serê min. Wala ji wê sê çar quruş dikarim bibim mala xwe yanî. Mesela ew e. Ew nehatiye çêkirin. Xuda belkî dabe min. Benda te me. Bawer nakim emrê min bigihîje wê derê. Baweriya min tune yanî. Barê wê derê pir guhartî, pir nexweş e yanî ez zanim. Eger nizanim Xweda emirkî bişîne ew bike belkî tişkî wisa lê pir zor e yanî. Barê wî pir zor e ez zanim. Nahêlin yanî. Ja azadiya vê derê belkî bibe eşqa vê derê. Bigihîjîne bi hev re alîkarî bikin. Ez bawer im em ê pir rehet bin yanî. Ez bawer im yanî. Gava ku ez Ji balafirê peya bûm vê derê. Gava min ala Kurdistan dît, mûyê canê min rabûye yanî. Ewqa xweş e. Yek ji min re got, hat ba min ew jî ciwan in, tev jî cilê reş rast dikin weka min. Nizam çawa ye. Got keko azadî ne xweş e. Min got wisa xweş e ewqa bêjî. Ez ez tehma azadiyê dibînim. Di dinyayê de serbestî ji ya mesir tune. Ew ê her însan here bimre ama welat namire yanî. Gere em qîmetayî zanibin. Em jê re jî bixebitin. Li pişta wê çiyayê yar radize li malê. Ez ji bo yarê dimrim Xewna kev çavên malê Nabe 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 Ew habe nabe yara min Ax bê te nabe yar bê te nabe Ew habe nabe yara min.